نشوپیک خوش ددومه ولاتی شرنقه خواندکارین کجبو عزمونان جنابچه آنتیم باجر لمارین خودکن میوان. Gel. Meyvan de çanda geremedeciye ki giring tigrin. Deser meyvaniye leşir nakı kemne şopiye kejadı dome. Weratiyen kulu navenda başer dişin, xwandevanên kujbu azmunan tên şirnaqê li malên xwe dikin mêvan. İnşallah diledikleri yerleri bütün Xwendevan li kada başêr digihîjin hev û heta ku mazwanê wan werin govend dikirin û geş dibin. Weratiyên ku dixwazin mazwaniyê bikin jî tên navên xwe li lîsteyan dinivîsin û bi qasî daxwaza xwe mêvanan dibin mal. Ev kevne şopî bi rêveberiya şaredariya Şirnaqê bi salanek ku wiha dimeşe. Şirnaqê her sal deriyê xweş bo birayên xwe bên sınavên üniversite deriyê xweş were velkin wo ilkin mehvanê xwe ev şaraderê me gencên me belediye anûz dikin hemî kes mala xwe bi helingiyê xwe nanê xwe hevre dixwine û spa jî danin cihê biçin bikevin vê sınava xwe jî Şirnaqê herêdem holîne nev îro tenê. Her sol değil, İru mecnun ve MVBK reklam ne İru Şirnaqê her dem her sol ve hizmetiş zoruge xwarelkin. Jberê poşê de Şirnaq ev aletên Şirnaq de heye yên ji der ve bên nava Şirnaq de biçin mala de malên Şirnaq ya rînin rabin rîn veke mala xwe tî de bijîn. Vê azmûnê de jî zorokên me hatîne vede em wo mevkirine misafirê xwe bûna vê qasê em gelek keyfxweşîn. Mehvanê me hatîne cizîrê hatîne Sinavê Xwedê deste hemiyû vebîne û li bava vekî inşallah serê meydanê li wê deh milat hemîl çine hemiyû tînin molê xwe mehvan mînine û heta sapî rojor kevin Sinavê ve çend roja jê dibî mîn keyfê xwe ne. Em îroj hezexê ji qezaya Şirnaqê hezexê hatine vê derê Sinavê. Cihêmenîn bû got em lê bimênin. Em hatine mehvantiye işte heme ji Cumhuriyet Meydaniya nevê derê. Zehv yardımciyê me bûn saxbe misafirpervertiya jî xweş bû. Wala em cizî hatîne avelê xwe sebahî sınava me heye em kevîne Beca magam çutele Osman geliş gumavan rahme Xwedê gel ji razî be. Mazwanan bir ev kirin ku mêvan ne bi tenê bi rojekê çend rojan bixwazin dikarin li malên wan bimînin. İlla ki em dişin wan ji soqaxa digirin wan meydana digirin ji berderê mekteba digirin wan tênin mala xwe em wan mehvan dikîne. Ne rojgê jî heta çend roja jî li vira dimînine daiman ew misafirê me ne serserê me ne serçavê me ne. Xwendevanan jî bir ev kirin ku ev jî devê kevneşopiyê bidomîne. Memleketimizin gerçekten Milatê Şinaş me deriyê xwe vekir û dê şiwan razî bê. Milatê Şinaş me deriyê xwe vekir rehmet lê wê o xwezî yani îrê dijî hemî wey vedê boş bîna misafirperwer bîyo. Onî obema em misafir kîne memleketê xwe de poja Sinavê hatî me vedê aynî misafirperwerlik me kîne em şo memnûnî. Dewam jî mazim biyan bin tiştek em vê ewedato ane em ê pajî dewam bikîne. İnşallah em siva jî tiştek toza çikin Xwedê Şirnaqiye ve razî bê. بری براستی که نشوپیک پر خوش محمد منوچه جی تماشاکش خو پرسکریکا خوانده کارانه هری مزن جی جهنا بینن جبر کوکری گرک زیدن جی خوش با آزمون تیم ویدره اف که نشوپی جی براستی سالان دوام دکه شبو خوانده کاران جی براستی گرکی باش آزمون بهانه ناجبر دسته متهم او سفردی از جبر را بمرم شنقش خو معزوان جی گوتنه چند روزا بمینه امیوان بعضمینن بله یعنی امراه دوری دستی وی ساخت نوچگیهان مگلی که خبرک پر خوش حاضر کریه براستی جی معزوانتیا جزیره معزوانتیا شرناقه تجاری جنای جبیر کرن او کسین کو بچونا حجه دمال جزیره هاتن سکناندن جالی حکومت عراقی لجزیری وانچا عزماندنک معزوانتیک چا نشانی وانده بله انبیا بیجم براستی لهریم گشتی یعنی گلک باجارین هریم همو باجانا نزکارم بیجم میوان پروری اوان پر هی گلکی لبل شرنر شرنق بریج بر کنوچه حاصل اکرانه لبری باجارین و شرطی جهنن شو ام دبینن لگلک اوتلین هریمی لباجاران نافچین و اوتل تونی جبوچو اوتل تونی جبر کو براستی جگلی میوانی و گتین نخوازم وان بشینن جدر و نمیمان اخوان وان میوان دکن افجی میوان پروریا هریمی نشان دادن